Kolanın farkine ez digerim bi zembilê xwe porê min yereş bi xwîna dilê min şil bûye tu li paçeyê bi çavên şîn û kûr min dî dilê min ket وكفل çemeket. Ay hatun hatun navê te di dilê min de şeve zembilê min vala li evîn tu jîye tu nikarî were ez nikarim bihîcim te evin vek agiredin al keviran de dimine dimine her roj estete bi zembilê nûkem tu digirî zembilê lê çavên te digirîn dilê min destê te yê nazik destê min yê hiç digire lê di navbera me de dîwarên kevirîn hene. Ay hatun hatun ronahiya pencereya te terê min diket bi nav qesrê de tu girtî Gava ku ez çûm tu li pey min mayî bi zembilê min re bi navê min re jî mirincî me ji hev cuda nekir di dilê min de tu her tim zinî خاتون من.